Tekeziyek Rûsî Amerîkî heye ku civîna Cinêfê bê lidarxistin di derbarê krîza Sûrî de ji bo encamdana danûstandinan di navbera her du şandên ku dijberê yek in li Sûriyê, tevlî bilindbûna astê nakokiyan li ser tevlîkirina nûnerên hin hêz û çekdarên din yê ku Rûsya wan pêşkêş dike û opozisyona Sûrî navê ku Rûsya pêşkêş dike wekû opozisyon ta ku tevlî wan bibe qebûl nake û ji ber wê yekê Rûsya dibêje ew ê şandeke din ji opozisyonê derbasî Cinêfê bikin. Û bila du şand bi navê opozisyonê danûstandinan li gel şandê rejêma Esed bikin. Ji aliyê xwe ve welatê Fransa piştevaniya helwêsta hevpeymana opozisyona Sûrî dike û hişyarî dide ku civîna Cinêv sê ew jî wek Cinêv du bi valayî derbas nebe. Her yek ji Rûsya û Amerîka tekeziyê li ser encamdana civîna Cinêv sê dikin. Lê belê John Kerry Wezîrê Derve yê Amerîka dibêje dibe ku Cinêv sê çend rojan bê paşxistin û serbar dike ku şanderê navdewletî Stîvan de Mistura wê roja Yekşemê vexwendina bişîne ji şandên danûstandinan re. John Kerry her wiha eşkere dike ku aliyeta danûstandinan di navbera her du şandan de dibe ku wekû destpêkî ne rasterast be. Ango her du şand beramber yek nerûnin û danûstandinan encam nedin. Zêd Hesen, Ark.